Her keş dema te xweş be. Niha ev fermana ku sisê tebaxa 2014 li Şengalê pêk hat li dijî civaka Êzîdî birînekî çawa di dilê civaka Êzîdî de çêkir û ev birîna han her di salvegerê dê çawa xwe nû dike? Belê, gelek spas ji bo we û hemû temaşevanên Ronahî. Bi rastî sibeh em derbasî sal vegera duwazdemîn a cînosayda bi serê civaka Êzidî dê hatî em dibin. Ji xwe yanî heger mirov hinek dîroka fermanê veke yanî muxetetekî wê dûr û dirêj hatibû danîn bi rastî jî. Gelek aliyên siyasî her wisa jî navnetewî behsa civîna ku li Emanê hatî li darêxistin muxetetê vê pîlanê hatibû darêxistin ku çawa ev pîlan bête kirin ku civaka Êzidî bi temamî qir bibe. Bi rastî jî her demekê yan jî em bêjin her sedsalekê di navbera van kêmnetewan de tiştekî bi vî awayî rû daye. Ji xwe di navbera qetilama Ermeniyan û civaka Êzidî de tenê sed salê xwe de derbas bûbû. Ji bona vê yekê jî bi rastî jî Êzidî heta niha ji bo daxwaza mafê xwe daxwazên xwe ji hikûmeta Iraqê her wisa jî civaka navnetewî dike ku bersûcên fermanê bêne darezandin her wisa jî cînosayda civaka Êzidî de hatî ev cînosayd bête naskirin lê bi mixabinî ve heta niha jî xwestek û daxwazên cidî ser nehatiye sekinandin. Sazî û dezgehên din jî yan jî bêjin welatên ku cînosayd jî nas kiriye tenê hebreka li ser kaxetê maye. Ji bona vê jî dijî her kesekî bi taybet jî bêjin di derbarê kar û barê mirovan de yan jî naskirina mafê mirovan de dixebite ji van her kesî bê ji ber sal derbas dibin ser fermanê re heta niha jî bi rastî jî zê 100,000 Êzidî li kampanê di bin hemû şert û dirûfên zehmet de li wê derê têne rawestandin. Nivîsa gelek welatên Êzidiyên Şengalê jî jinên keç heta roja îro rexmî ku DAIŞ temamî hate têkbirin jî hat çarenivîs ne kom niha pêsed kesan li Mûsilê tê de rawestandin heta niha li kes û karên wan nehatine vegerandin. Ji bona vê yekê jî dewleta ku em tê de Iraqê heta roja îro jî cînosayda civaka Êzidî nas neke. Rixmî ku di dewreya hikûmeta a derbasbûyî de gelek hewl kirin ku qanûna cînosaydê di perleman de bête lê bi midaxeleyên derdorê re taybet jî kesên ku bûn sebeb xiyaneta li civaka Êzidî hate kirin ew qanûn nehate pejirandin yan jî xwendin di perleman de hate piştguh êxistin. Ji bona avêgê jî tiştê ku îro roj ji bona civaka Êzidî pêwîst e çi ne? Bi rastî jî li ber statuyeka civaka Êzidî bê avakirin hev her tiştê ku ji sal 2000 Şengal heta Êliyê jî mafê gihîn ya îro jî civaka Êzidî ji Iraqê dike ji jî bi rastî heta niha xwestekên civaka Êzidî pêk nehatine. Rixmî ku beriya fermanê jî yanî beriya em nêzîkî salvegera duwazdemîna fermanê jî bin gelek komxebat li Şingalê wekî konferans hatine li darêxistin. Civaka Êzidî dibê bi her şert û dirûfî de tiştê ku ji bo civaka Êzidî baş bibe em ê bi dewletê re dikarin li ser maseya diyaloga rûnin û çareser bikin. Belê. Niha sibe di salvegerê de argêş wê civaka Êzidî çalakiyekî çawa li dar bixin? Daxwazên wan îsal di salvegera fermana ku bi serê wan de hate çi ye? Hem jî ji bo naskirina vê jenosîda bêviya wayî bangê wan bi çi awayî ye? Ji xwe çalakiyan ji 23 mehê de dest pê kiriye, taybet jî li sûka Kevna Şingalê çalakiya konvedanê hatiye lidarêxistin. Ev çalakî heta niha jî heta vê kêliyê jî dewam dike. Ev çalakî ji aliyê Meclisa Gel ve hatiye organîzekirin. Ji xwe biryara wê kê di konferansa Ferman Cînosayd û Entegrasyonê de hate lidarêxistin ku sûka Kevin wê bibe cihê çalakiya her sal giranîna. Ji xwe sibê jî wê çalakiyek cor bi cor wê bêne li darê. Taybet jî em bêjin li wê sûka meşekî girseyî li wê derê bête li darê xistin. Her wisa jî li bîreweriya fermanê, li bîrdariya fermanê ya ku li Solaxê ku komkujiya jinên Êzidî bû li wê derê wê daxuyaniya civaka Êzidî hevbeş wê li wê derê bête dayîn saet sibehê de wê saet neh merasîm bête dest pê kirin. Ji xwe dawetname ji her kesî re hatiye şandin. Di vir de dema got ya hevbeş ya civakî heye. Helbet wê weka salên derbasbûyî careka din heger ev daxwazên civaka Êzidî yê 12 salan hatibana pêkanîn wê îro roj ev daxuyanî carek ev ev xwestek û daxwaz careka din nehatibana kirin. Helbet xwestek û daxwazên civaka Êzidî hem ji bo civaka navnetewî hem jî ji bo civaka Iraqê û raya Iraqê tiştekî ber bi çav e. Bersûcên fermanê bêne darizandin, statuya Şingalê bête naskirin, Şingal bibe heremekî girêdayî na hikûmeta navendî ya Iraqê, ne li gorî madeyê 140 her alî xwe jê dabide weke heremekî bi nakok bête naskirin. Ev xwestekên civaka Êzidî her jî xwestekên di nav de yanî em bêjin yên ên ser ku îro roj li ser axa Şingalê bêne kirin bi rastî jî ya îro roj çarenivîsa bi dehan jinên Êzidî ne diyar e. Şehîdên fermanê heta niha me got 560 cenaze li tipa Bexdayê têne hiştin. Gelek gorên bi kom li ser axa Şingalê ney ferdî jî wê bi kom jî heta niha yan jî nehatine rakirin. 270 hezar koçberên Êzidî li kampên Başûrê Kurdistanê têne rawestandin. Yanî ev hemû daxwazin ku îro roj careka din ji hikûmeta Elî Zeydî bête kirin ku kabîneya wî ya nû ye ev xwestin biborînin yên civaka Êzidî û ya Şingalê ne. Ji xwe ev çalakiya merasîma sereke wê sibe di saetên sibe li li Solaxê li cihê komkujiya Êzidî wê li wê derê bête lidarxistin. Helbet ji niha de em bêjin amadekarî kirin ji xwe di saetên êvarê û saetên êvarê de saet 6 keleha berxwedanê Girzerik û Sîbaşê Xidir di doyê meha sê de biborîn di doyê tebaxa sala 2014 cihê herî ku li ber xwe de û di wê şevê de Daîş bikeve Şingalê de ew herem bûn wê sibe li ser satirên ku di nava civaka hatibûn çêkirin her wisa jî gelek gorên bi kom yan jî me wê di wan de re jî îro mûm bêne pêxistin. Aliyê Bakur û Başûrê Çiyayê Şingalê wê li ser bêxinê li ser wan hev in ji bo ku sibe di saetên sibehê de her kes berê xwe bide merasîma giştî ya ku li bîrewariya fermanê wê bête darêxistin. Her wisa jî piştî wê di saetên êvarê de wê meşek bête li darêxistin wê gel li sûka kevin me got sûka kevin cihê herî bi wateyê Şingalê ye 90% xwe xerab bû şerekî 11 mehan yê bê navber li wê sûkê de hate destpêkirin bi dehan gerîla û şervan di wê sûkê de şehîd ketin heta ku Daîş nikaribe wê sûkê dagir bike yan jî bikeve wê de ji ber wê yekê jî hem wek bîranînên wan hem jî weka çalakiyeke fermî êdî li wê derê biryara wê hate dan ku her sal li vê derê de ev çalakî bête kirin wê bernameya a meşê her wisa jî bernameya fermanê wê bête lidarxistin. Belê niha ji bo parastina statoya civaka Êzidî ji bo parastina statoya wa pêwîstî bi çi heye taybet di konferansa jenosîda û entegrasyona demokratîk jî behsa rêxistinbûyîna civaka Êzidî li hemberî hemû êrîşan hate kirin. Ji niha û pê de divê civaka Êzidî, jinên Êzidî çawa xwe bi rêxistin bikin ku karibin ew jî xwe biparêzin û rastî careke din firmayên bi vî rengî neyên. Ji xwe yanî niha gelek alî dixwazin Êzidî parçe parçe bikin. Taybet jî bêjin kesên ku bi ser PDKê ve ne mudaxele li ser civaka Êzidî careka din çê dibin. Ê ev jî hikûmeta Iraqê vê rêyekê dide. Ji ber ku niha îro roj di Şingalê li gorî destûra Iraqê em girêdayî madeya 140 destûrê Iraqê ne. Madeya 140 ji bo herêma ev jî bi temamî êdî hate hilweşandin. Di serdema Malikî dema ku serokwezîrtiya Iraqê li sala 2007 dikir, digot êdî ev made mir. Yanî dema bû mirî bû lê ana ana niha bi temamî. Miriye. Ji bona vê yekê jî statuya Şingalê bi çi awayî tê parastin li gorî destûra Iraqê ev xwestek û daxwaz têne kirin. Gelek madeyên destûra Iraqê hene taybet jî xala 125 an ku gelekî bi bi awayekî baş behsa vê yekê dike ku her civakekî, her kêmnetewekî, kemînekî li ser axa Iraqê rastî êrîşekê, fermanekê, qirkirin, qetlîamekê were dikare parastina xwe bi xwe bike, dikare zimanê xwe yê dayikê xwe perwerde bike, dikare xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Ema îro roj Iraq bi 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 van xwestek û daxwazên civaka Êzidî û li gorî destûra Iraqê tevnagere. Ê herî dawî jî beriya şeşemîn konferansa Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şingalê çêbibe bi daxuyaniyekî bang li hikûmeta Iraqê kir ku civaka Êzidî amade ye bi awayê diyalog pirsgirêka Şingalê çareser bike. Heger bi entegrasyona demokratîk bê, heger bi mihafizekî lamerkezî bê, heger bi statuyekî xweser bê em ji her awayî amade ne. Lê em ne amade ne ku civaka Êzidî ya Şingalê weke salên 1975 an ji ser cû warên xwe koç bikin bi awayekî helandinên entegreyê dewletê. Civaka Êzidî ji bo vê ne amade ye. Lê ema ji bo ku statuya Şingalê bête parastin, ji bo ku civaka Êzidî li ser axa Iraqê bête parastin, pêwîstiyek bi entegreyekî demokratîk heye. Ji xwe dema behsa entegreyê tête kirin, gelek em wek civaka Êzidî ne wek civakê din ên Iraqê ne. Gelek aliyên din dikarin bi awayekî ji ber xwe ve entegreyê dewletê bin. Ema entegreya demokratîk ku ji bo Şingal yan jî civaka Êzidî em behs dikin gelek tişta digire nava xwe de. Hem hêzê wê leşkerî ne, hem saziyê wê ne, hem çand e, hem ziman e, bawerî ye. Pêwîst e ev tişt hemû li ber çavan re bête derbas kirin. Lê heger ev jî ev jî Iraq bi vê jî bi civaka Êzidî re qebûl neke yan jî vê jî neke êdî lazim e qanûnek taybet ji bo civaka Êzidî bê xistin ku civaka Êzidî êdî heremekî girêdayî hikûmeta navendî girêdayî Bexda ye dikare li ser axa Iraqê xwe biparêzê û mînakê vê jî gel di Iraqê de hene. Mînak heremên Zaxo heremekî serbixwe ye, Germiyan heremekî serbixwe ye, gelek heremên ku girêdayî Besrayê ne taybet mintaqa Zibêr heremên ên serbixwe yên serbixwe ne, ew jî hemû li gorî destûrê Iraqê ne. Şingal jî tiştekî ji derveyî destûrê Iraqê ji sala 2015 de ji dema ku Şingal rizgar bûye tiştekî ji destûra Iraqê ji hikûmeta Iraqê pêwîst li gorî destûrê Iraqê de Belê. Ji civakê dehî bang li hikûmeta werin em bê li destûra çareser bikin lê bi mixabinî ve 12 sal jî derbas da niha Şingal çareser. Belê, Argêş Şengalî rojnamevan spas li ser van axaftin û nirxandinê gote me Rûbîna re parve kir.